شرم سیدار جیر وشانên lîs Romana Sîdar Jîr a bi navê Şerm ji weşanên lîs derket. Sîdar Jîr di sala 1980 de li Şemrexa Mêrdînê jî dayîk bû. Li zanîngeha Dîcleyê Fakülteya Perwerdehiyê qedan û li zanîngeha Stenbolê beşa felsefeyê xwand. Nivîskar heya niha sê pirtûkên çîrokan û yek teorî nivîsiye. Ji zimanê îngilîzî û tirkî jî pirtûkan werdigerîne zimanê Kurdî. Şerm romana yekemîn a Sîdar Jîr e. Mirov berî dest bi xwandina romana Şerm a Sîdar Jîr dike, berga pirtûkê awirên mirov hişk zeft dikin û bernadin. Ew xezala nazenîn û du kevokên bêçav bi zimanekî bêdeng li nava çavên xwîner dimeyzînin û dibêjin: Ho xwîner ho! Hela bi vir de were, ez te di nava kurahiya bîra te de xerk bikim. Lê hay ji xwe hebe tu nefetisî, bêhna te neçike, qudumên te neşkin ha. Hêza xwe ji reşpelekên rûpelê pirtûkê re bihêle. Dema min ji bo xwandinê pirtûk kirte destên xwe, qederekê li ser wî resmî bişirîm. Ew xalîçeyên rengareng û bi karxezal, peskovî û teyrên tawis xemilî û li dîwarên her malekê daliqandî bûn hatin bîra min. Gelo wan xalîçeyan çi bext û textên çavên li ser wan geriyabûn guheran dibû. Piştî van pirsan ev berg meraqekê jî bi xwîner re çê dike. Gelo nêviyê xalîçeyê yê din çi ve dişêre? Jiyana hemû karakterên di romanê de weke xalîçeya li ser bergê nîvçomayî ye. Nivîskar jî vê serpêhatiyê ku bingeha xwe ji rastiyê digire temam nake. Gelo xwendevan wan jiyan nîvçomayî di xeyal û felsefeya xwe de wê bi çi awayî temam bike. Ji destpêka jiyanê heta vê çerxa sergêjiyê awirên jinên keserkûr mîna aleke bêsirûd tim li ba dibin. Di nîrê jiyaneke nîvçomayî de her tişt wekî rûpelekî kêm ê pirtûkeke pîroz e. Li gorî hemû baweriyan, rûpelên kêm ên wan pirtûkan rengê rondikên dayîkan in. Nesrîn, Dilşa, Xezal, Serhet, Şêrdil her yek ji wan karakteran di qonaxê jiyanê de digîjine karakterê sereke Şermînê. Lê serê Şermînê jî bixrecir e. Gelo wê karibe wan girêkên hişk ji nava hev derîne. Ji wê odeya ku Şermînê perestgeh û çavên Serhet qiblegeh bû, wê karibe agirê dilê xwe vemirîne. Birêvarekê hin Nesrînê nehatibû malê. Şermînê ji derveyê bajêr vegeriyabû. Hundir malê guherî bû. Şermîn bi bişîrîn li her dere malê nêrî. Odeya wê li gorî dilê wê hatibû raxistin. Xalîçeyek bi destan çêkirî li dîwarê odeya wê bû. Du xezal li pey xwe zivirî bûn. Guhên wan miç bûn. Xezalek û kara wê hebûn. Li ser pêxila karê bi ta û derzî dilekî biçûk î sor hatibû nexşandin. Roman bi hevoka berê wê li êvarê bû. Her liva wê bi ahenga bê re çirkînî ji paldanka wê ya darîn danî. Deng jê dernediket. Dest pê dike û bi hevoka heta nîvê şevê li ser paldanka darîn rûdinê û çavên wê li wê rêka axî û zirav e. Dengê qirçe qirçe paldankê diçe asîmana û berê awirên Şermînê li rojava bi dawî dibe. Nivîskar Sîdar Jîr di navbera van hevokan de jiyanên nîvçomayî li benda temamkirina xwîneran dihêle.